Gelo di demekê de em behsa guhertina Sûriyeyê dikin û em tiştekî dîtir dibînin. Sûriye ber ku derê ve dire? Bi rastî te dît her guhertinekî de ya jî her sîstemekî ku heye dema şoreş dest pê dike ya jî guhertin çêdibe ne şert e ku yanî hindek desthilat diçin desthilatekî xirabtir tê. Ne şert e ku ya piştî were jê baştir bê. Ev eyne demê de Sûrî de derket. Yanî ji bo wê xeyalê her Sûriyekî bû ku ji vê nîzamê xelas bibe. Ê niha miletê Sûrî heq kiribû bi rastî ji piştî nîzamekî ew qas her tişt veşartî, fetisand. Yanî tu darve kiribû ama kursiyê bin nigê te nekişandibû. Lê însan darvekirî bû. Ê niha sîstema em bêjin piştî ev hikûmeta nû a demikî hat, kursî tam kişand, kursî rakir. Uşkere îca. Yanî eyne sûret lê vê carê ev sûret reş û spî bû, vê carê milewen serbest derxist û şer'iyeta xwe jî girt. Yani şer'iyeta xwe ji derve de girt. Taban şer'iyeta xwe ji miletê Sûrî negirtiye. Miletê Sûrî hewar dike. Miletê Sûrî qîr dike. Hemû hemû netewên tê de hene. Çunku Sûrî bi rengbûnê fêr bûye. Bi rastî jî tu dîroka Sûrî jî binerê. Yani ya wê ya çandî, ya rewşenbîrî, ya sosyolojiya wê ya civakî, coğrafî, dînî Mozaîkekî gelek xweş e. Her kes bi hev re jiyan kiriye û Sûrî benzemîşê tu welata nebûye, benzemîşê xwe bûye, bi rengê xwe hêzekî mozaîkekî pir xweş e. Ruxmê her tiştî, ruxmê Be'es ev mozaîk bi hev re meşiya. Ê ana jî hevgirtina milet ew mozaîka ku heye heye lê rojane derbe dibe.